بناوێ دەستە ڕێڤەبەر ئاخواسەریا شنگالێ ئەم بانگەوازیە ji bo hemû xelkê xwe dikin hemû xelkê xwe yî şingalê ji pîremêra ji dayîka ji bira ji xwişka zarokan sibe saetine hemû derkevin ber deriyê xwe û avê bela bikin ji bo fermana sê tebexa sala 2014 xelkê me têre derbas bûye bi rastî jî fermaneka wisa bû gelek zarokên me li pêş çavên me ji tîn û nêza de mirin gelek jî çavê wan lê bijin qumek av bû li xatira wan kesên ku canê xwe li vî çayî de kirîne qurban ji bo fermana sê tebexa sala 2014 avê belav bikin û piştî wê jî saet 10 î sibehê 5 deqîqa ji bo ruhê wan şehîdên heke di fermanê de berxwedanî kirîn û gihiştîne asta şehadetê û ew hestîket heta îro li ber satira mayîn û ew keçêt heke li destê dijmin de şehîd bûyîn li xatira wan jî 5 deqîqa saet 10 sibehê heta saet 10 jiyan bê rawestandin piştî wê jî saet 4 esr çalakiya resmî merasîma resmî meşek wê bê li darxistin ji ber derê miclisa sinûnê hetanekî bi saha sinûnê saha serayê li wê derê em bêjin çalakî wê bê çêkirin li wir mêvanên me ji derve jî heyne û xelkê şingalê jî hemû jî li wê baweriyê de me got wê tevlî bibin û merasîm wê li wir bêta dest pêkirin û wê li wir xelas jî bibe em ji bo navê bangewaziya xwe dubare ji bo hemû xelkê xwe dikin got tevlî wê çalakiyê bibin ji bo ruhê wan şehîda wan qehramana wan xweşmêra wan egîda wan dayîka em hemû karibin vê rojê rabine ser xwe em karibin hemû ka bi bîr bînin û em karibin barê got ketiye ser milê wan de wan pêk anî û tiştê got ji me jî bê em jî karibin li xeta wan li doza wan xwedî derkevin û em jî karibin rêya wan bigirin û careke dî min dibêjin Xwedê hemû şehîdên fermanê birehimîne û aveke rehmê li dilê malê wan jî bike û êl destê dijmin jî de vegerîne.